Dînê hewe çi fermana me diket? Fermanên me diket, em perestina Xwedê bi tenê bikeyn û çi şirîka bo çênekeyn. Her wesa nivêja bikeyn û digel ê ku dû tu rastgû bîn. Û emanetê bi zivirê nîn û xweş mirovaniyê nekeyn û seredena cîranê di xwe bikeyn. Û xweş heramî xwîn ritinê bideyne paş. Û em ji bêxêriyê û şehde zûriyê û xwarina malê êtîman û û bêbextiya bi dîv ji nav ve bideyne paş. Bêbextiya bi dîv ji nav ve. Dînê hewa derbarey jinan çi dibêjîtin? Di dînê me de zalam û jin wekî yek in. Ka çi digehîte me, ew digehîte wan jî. Ewan çi heye, em wan kirîn û xwarinê deyne wan û zirka teyne ber, da ku xizmeta me bikin û eger guhê xwe neda me dê firoşîn. Tu wisa qedrê wê jinê digirî ya ku tu zikê xwe de hewandî û şîr daye te? Û xew û rihekî vê neketî heta ku tu hunde lê hatî û mezin bûyî Amr. Amr bo çi paristiyê te hemî ker bûn? Erê Xwedayê bi tenê hemî bêdeng kirin? Xwedayê me, Xwedayê hemî xelkî ye. Xwedayê Îbrahîm û Mûsa û Zekeriya û Yehya û Mesîhî ye. Wehya bo hinartî her wekî bo Muhemmedî hinartî û cudahiyê layîq te di navbera çi pêxemberêk wî de. Ka vijna min kef nave hemî nîşa hewe dayne. Ew Qur'ana bo Muhemmedî hatiye hinartin. Muhemmed! Em wî dinasîn êtîmek bû û şivanî dikir. Û Mesîh jî dartaş bû li erdê Celîl. Daya rastî ez bo hewe bêjem, ewa Muhammed pê hatî û digel ewa Mesîh pê hatî ji êk cira derketîne.